Ji bo gotûbêjî kirin û ronahîxistineke bêhtir li ser biryarên ku PYD di serdemê korona de dane ji rûyê siyasî, tenduristî û xizmetguzarî ve zebirê bi xidmet cem Birêz Sedîq Şernexî siyasetmedarê Kurd û herwiha Doktor Ehmed Ebdo pisporê nexweşiyên mejî û demaran, herwiha karker Kadar Xidir ku Di sûka Erebokan de kar dike li bajarê Qamişlo. Mamosta Sedîq ez ê destpêkê ji cem te dest pê bikim. Hevdemê ku ji dema korona hatî holê li tevaya cîhanê belav bûye, pêşveçûnên siyasî, şer û pevçûn bêhtir ew e, em karin bêjin bi awayekî rawestiyane. Dema ku berpirsyarekî qesede bi vî rengî heye daxwaza kuştina du milyon kes dike, çi karvedanek xirab jê re hate Hate holê ku li ser lêdwana wî ku daxwaza kuştina du milyon kes dike. Di vir de ev lêdwan di vî wextê ha de çi derencam jê re hebûn, çi şirove jê re tê kirin? Zor spas ji we re û ji temaşevanan re. Ev ez negiham destpêka neşrê, ev ê digot du kes du milyon însan bên kuştin behsa kê dikir? Behsa xelkê ku li Idlibê dikirin mamoste Sedîq. Belê. Tişta ez dizanim yanî vê PYD û Qesed yanî barek fire daniye ser milê xwe û di wî barê fire de muqabilî wê têkiliyên dewlî û têkiliyên miletî jî ne li gor wî barê fire ye. Yanî ev bin barê korona de îro dewletên mezin weke Amerîka, weke Fransa, weke Almanya, weke bajarên dî li Ewropa di bin de îro roj dilerizin. Ev rêxistina ha ya navê PYD yan Qesed evên ha tebîî jî bin va mesela de bêêşin û bilerizin lê divê ji derb nekevin jî û ev gotinê ha wilo tewş ji wana neyên xuyakirin. Yanî em hemû jî teqdîr dikin ino qeweta wa û îmkaniyatê wa ne berî niha elaqetên dewlî û dewlî û mujtemeî û elaqetên em bêjin navxweyî nav xwe û Kurdistan de nav xwe miletê xwe de ava nekirine duristî wê hesabê rojek weha îro nekirine wê ji ber vê yekê asêtengekî wê bibînin wê êşekî wê bibînin û em hemû jî ne îro cihê wê ye em bêjin îro ne cihê wê ye em bêjin wela zeka bila lolo li wa were na rastî dîsa ê biêşin û ê bimirin û ê herne bikevine asêtenga dîsa miletê me ne. Lê ev kesên ha divê li ber rûnin yanî du tişta yek jî jê divê reh bê parastin û ya di dua weke we anî rêportaja we de ser va kesên dixwazin ji xwe re bijîn yanî divê jiyana wa jî yanî nanê wa jî bê parastin. Ev her du xet bi hev re bi rastî pir zehmet in û pir êşek e. Em ji vê îdarê dixwazin, em ji vê îdarê dixwazin ma êdî ne bes e, wext nehatiye hûn bikaribin vegerin miletê xwe. Wext nehatiye hûn têkiliyê bi Kurdistana Iraqê re bikin duristî. Ev êrîşê niha hûn dikin meşakilê dikin û doh pêrkê dî Qalqan dibêje wela ev cihê me divê ev heqê me wa va tesrîhatê îstîfzazî didê Qalqan didê ev evê ku em dibêjin îstazê vê xetê yanî îro ma wextê wê ye va tişta îstîfzaz dike îro ne wextê êrîş û îstîfzazê de û dijminatiyê bi Kurdistana Iraqê re dikin wextê ku Kurdistana Iraqê teqsîr nekir û nemerdî nekir û ji we re ecîzenê rê kirin û tişt rê kirin û ji bo alîkara we nahiya sehî Il milet meyzan wek miletek weke weke kurd lê dinevîn ne ino wek îdare lê dinevîn. Em hêvî dikin ew jî xwe ji vê hişê teng mendiyê derxin bikaribin teamulek rast bi etrafê kurdî yê mewcûd hemûyê bikin eger meclis e eger Kurdistana Iraqê ye eger Hêzên dî de têkilîkî rastî û îcabî bikin. Yanî wê niha min niha xwend wê wela li li Reqayê misteşfe çêkirine, li Tebqayê çêkirine, vekirine. Baxî niha Reqayê û Tebqayê yanî îro roj ti ti wek qesed tê qeweta xwe tê bibê û tê bidê wana yanî îro miletê te muhtactir e ji te yanî. Alîk dî de jî xeyr niha Baş e mamosta Sedîq, mamosta Sedîq ez ê dubare vegerime cem te ez dixwazim ji rûyê tenduristî ve jî vê mijarê gotûbêj bikim li ber xwe bime cem Doktor Ehmed Ebdo. Doktor yek ji biryarên ku hate dan di serdemê korona de ew bû ku heft nexweşxane li bajarên Dêrikê û Qamişlo werine daxistin. Di demekî de ku li ser tevaya astan li cîhanê girîngiyeke herî mezin. Bi damûdezgehên tenduristî dihate dan. Daxistina nexweşxane di demê niha de em bêjin çi nerîniyan ku selbiyat jê re hene bi awayekî giştî. Rastî bi çava hinek yê carna gelek bûyerên civakê tên dan bê bê textît û bê dîrase. Wisa jî lê vedigerin van biryara baş in û vedigerin dibînin in û şaş in. Lê gerek berî wê dîrase bikin berî bibe. Heft misteşfa di Cezîrê de hatin girtin. Rastî heft misteşfê hêd û kar dikin. Yanî em ê bên ser Qamişlo, Qamişlo neh misteşf tê de ne. Çar jî di bin çavgoşeya alikariyê de ne û pênc di aliyê hevala de ne. Her pênc hatin girtin, yanî meriv bike rast bê pênc hatin girtin li Qamişlo. Di wextkê de ku alem melaebe dike misteşfa, misteşfa ave dikin, ne dikin, ême me biryarek da, biryarek xelet û me misteşfa bigirin. Bi rastî tişkî gelkî şaş bû. Ji alîkî din jî eyadat giş girtîne, yanî textor jî cihê wa girtî, yanî nafikirin yanî nefikirin ku ev nexweş û ku diherin. Wî kî wan bialicîne, kî ji wan dermanan binivîsîne. Lê baş bû ji ku bi biryara xwe vegeriyan û birga dîsa misteşfê me kar kirin û tişkî gelkî baş bû bi kar bikin. Baş e. Bi guh girtin wê tesîr gelkî xerab e ser milet. Baş e doktor, eger tu berawirdekê bikê, giringiya ku li welatên bêjin herêmî em nabêjin welatên Ewropa, li welatên herêmî bi damûdezgehên tenduristî tê dan û li Rojavayê Kurdistanê berawirdekê bikê çiqa ferq û cudayî navbera we de heye? Ê gelek heye, bi rastî Rojava tenya tê jî ne wekê em nikarin bê dewletê dora me ne wek Tirkiyê em bê wek Kurdistanê ya Libnanê îmkaniyat jî kêm in lê li gor wan îmkaniyatê me yê hene gerek em xweşik wan îmkaniyatê me yê hindikî hene em xweşik wan wesifînin bi kar bînin. Ew misteşfa di yanî di di Cezîrê gişî de 16 misteşfa hene di di Rojava gişî de 16 misteşfa hene. Şeş wan ê hevalan e ê di 24 di dor efwin 16 ê xas in û şeş ê hevalan û di duê hikûmetê ne. Ê hikûmetê ma yek niha ka. Yanî gerek em wana xweşik bi kar bînin. Ew ê xas ê gelek in. 16 misteşfê xas ne hindik in. Ew ê ku xidmeta milet dikin bêtir ji ê hevalan. Ê hevalan xidmetê baş dikin di cîna de û cîna de bes ji warê leşgerî xidmetê dikin ne xidmeta her kesî nakin. Îmkaniyatê me kêm in Rojava lê gerek em xweşik wana biwezifîn ji bo têra wan bikin. Yani sed text diha tenê di Qamişlo bişî di sed textê razanê belkî peyde nebe. Belkî çar menfese tenê Qamişlo çar ji a wetenê hene a niştimanî misteşfa niştimanî çar ji derve hene. Yani heşt menfesê têra çi dikin? Dewlet wek Elmanya 30,000 menfesê wê heye. 30,000 ha esas dê dijî te xidmetê de. Yani bi hezaran menfese lazim xwedê neke ku nexweşî bê. Ji ber wilo îmkaniyatên me yê hene gerek ê hindikî hene em wezifîn ji bo xidmeta milet. Baş e doktor zê dubare vegerime cem te bi min re bimîne. Ez niha berê ji xwe berê xwe jî bidime karker Kadar Xidir. Kak karker ku tu bi xwe weke Xwedan ereb erebokeke di sûka erebokan de heke tu behsa xizmetguzariyên ku hatî kirin çawa alîkariya xelkê hate kirin di serdemê korona de û qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê gelo feqîrî ango birçîbûn di nava xelkê de bi çi rengî belav bû PYD çi alîkarî pêşkêşî wan kirin çi asankarî ji wan re pêşkêş kirin heta ku wan ji vê em bêjin rewşa awarte derbas bike. Belê bara we te ba bi xêr. Berê hemû tiştî tişkî îcabî me ji vê rêxistinê nedît ji roja korona heya niha. Îbareten xelk xistin hundirê malê wan de û wek êsîr a. Wek êsîr a ne kêm û ne zêde. Ne selikek xîzayî giyayî xelkê. Ne xwarinek giyayî xelkê. Ne yekî ku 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 tiştik jê lazim be karibe bigihê sûkê ji xwe re bîne nehiştine. Doh bû hicûmî dona pêr hicûmî ba camiya Şillax kirine xwediya erebokan û ê ku fêkî mekî û firin mirin girtine bi xelkê. Yaxî çi heqê we li xelkê heye, çi heqê we li xelkê heye. We got firin mesmûh e, we got beyayê cewal mesmûh e, we got cê goşt mesmûh e û xelk çûn got dikanê xwe vekin, we dikanê xelkê bi destfingê hêj got bigirin. Ya xeyê em ne dijminê we ne. Bes ka te çi qedimandî ji min re heya ku ez herim di mala xwe dirûnêm û pirrê vê xelkê, pirrê vê xelkê wek çûkan e. Gorokê ne ji xwe lê roja di dua wê ji birçîna bimre. Bê korona nêviyê xelkê wê wê ji birçîna bimirin. Bimînin mehkê dil ser bê korona mersela korona Xwedê wekîlê min û te bi pirrê xelkê wê ji birçîna bimirin. Baş e kak Kader. Ne dahî ne korona lê xew ne xêrî korona. Kak Kader, ji aliyê alîkariyan ve ew kesên hejar yê gelekî feqîr ku pêwîstiyan bi alîkariya hebû ji wan re dihatine pêşkêşkirin yan ne? Ti tişt nehatî, selikek xîzayî nehatî wezahandinî ji ti kesî re. Firingik nedani ti kesî. Yekî got çareyê dimeşê zaroka wî derketibe ji derve, tenerî pê girtin 5000 ji cê stendin muxalefe. Halla halla bêhna xwe fireh bikin. Muxalefe ser çi? Muxalefe ser çi kak Kader? Ino çima zaroka te derketî şareyê? Ev biryara Çima zarok derdike Ev biryara we ser Çima hemû zarok hate derdikeve teqandin. şareyê her her senerî ban babî kirin 5000 da hat layê xwe bir û çû. Yani kak Kader bes bes deqekê min re be kak Kader. Kak Kader. Dema ku zarok têne ji derve zaroka digirin heta bav werê 5000 a jê bistêne. Belê, belê. Belê wilo ye. Wê go nebê wilo ye bela bê xwe pêş bike. Va ez cem wan im û bela bê ji me re bêjin ne wilo ye. Çi heqê wan me heye yaxî? Yaxî em em merûkê hebin em ehlê hebin. Hûn çima wilo dikin serê me yaxî? Ser çi ber çi law? Ma qey em hêsîr in cem we? Em em miletê we ne. Baş e kak Kader, baş e kak Kader zî dubare vegerina cem te. Dubare ez berê xwe bime cem birêz Sedîq Şernexî. Birêz Sedîq, ez dixwazim tu şirovekê ji Lidwanê re bidê xuyakirin. Netaij der encamê jê re çi bin dema ku daxwaza kuştina 2 milyon kes li bajarekî mîna bajarê Idlibê tê kirin. Li ser astê çi navxweyî, çi herêmî, çi navdewletî karvedan wê çi be, redetfe'l wê bi çi rengî bê? Baweriya min de heger em vê qiyas bikin, ev kesê wilo dibêjin bi Idlibê bêne xelk wilo wana bê bidine kuştin. Mana va ev kempê hene, ev kempê ku îro roj li holê û xeyrî holê ne. Bi dehê hezara, 10,000 tîrek tê de ne. Heger ez bînime, heger ne exlaqiyatê me me men'e bike. DAIŞ heger ev ev pîrekên ha cem DAIŞ ban, wê çiqas niha wê wê yek maban mala xwe de, wê hemû birban bi wara razaban, wê firotban soqi nexasê, wê ev hemû wê bela kir weke ku Kurdê me li Şingalê kirin. Hezarê Kurda jinkê wa belawera terdûbela kirin û firotin û weke gotî li xwe mer kirin û îxtîsab kirin û ibret kirin û der kirin. Qenaeta me heger di her derekî de radeek exlaqî tune bê li cem însan, wê însan bibê hov. Yanî niha va nan dikin û xwedî dikin û derman dikin û mistewsefan hewa de çêdikin ji bo çi ye? Heger ne ev radeyê exlaqî hebê, qenaeta min de beşeriyet êdî em kurd em ne layiqe ji me re em em kurd bêjin em beşer in di vî mujtemeê de. Ma yet'elleq mewdu'ê ev teban tiştekî pir bê bêexlaqî ye. Ma yet'elleq mewdu'ê nan evî camêrê ha yê ku xwediya erebê anî holê. Ez tiştek waqi'î bêjim. Niha de her malek kurd yanî 250,000 malê kurd îro roj ê feqîr hebin hene. Heger her malekî kurd 200 dolar danê de mehê, meîşeta wê 200 dolar danê alîkar kirin. Dikê çiqas? Yanî dikê milyonek dolar, dikê nîv milyon dolar, yanî milyonek dolar, 2 milyon dolar li cem maliya PYD'ê çi ye? Kanî ew petrola xerc kirin, kanî ew perê derxistin û ka ev li ji wa mihabira anîn û kanî nizam ev ev dehê sal ev bêhtirî 10 sala heft sala de va pera tînin tînin. Eger îro roj vê nevegînin ji milet re. Hemû mîzaniyatê dewleta hemû îro sifrê sekinîne. Hemû teracuê dikin, hemû deyn dikin. Ê we perê we hene, ka wa pera ji Qendîl bînin, ka yê ne Qendîl. Niha yek heye Ebû Dilo bir nêde Fuadê Ebû Dilo. Ev şexsek e û bi îdarê re dişixulê mewcûd e. Fuadê Ebû Dilo milyonek dolar û 10 milyon dolar cem wî ne tiştek in. Heger ev camêrê ha wî bikelifînin bêjin xeyr ji te tê xwestin û tu mecbûr î tu 250,000 selê xîzayî çêkirî. Çi ye mişkila wî yanî? Ev îdara he di ba disê mehê he de. Heger her malekî 200 dolarî bidê wa bawer ke te bigihîne emeliyek hesabî ne tiştek e. Lê mesele çi ye ew elimî ne bêjin ka bide me ne ino bidin xelkê ka bide me bes bistînin em ne em ne bidine xelkê. Îro roja we hatiye gerek gerek isbat bikin miletê xwe re, isbat bikin ji xelkê re ino karin vê îdara bimeşînin yankî heger weke ev camêrê ha bi hezara hene heger hatin û rabûn ji birça xwe berî niha xeyo ji ber fikir xelk ranebûn. Ji ber em bêjin şaşiya we xelk ranebûn. Ji ber çewtiya we ranebûn. Eger ji ber birça birçiyê nanê zarokê xwe rabûn. Heger hat û vê ceyê ku derherin? Wê çi bikin yanî? Wê di ku deherin? Bawer ke wextê însan zarokî birçî bû, me dît gazî û hewara vî camêrî. Eger însan nanê wî nema û kurê wî birçî ma û ji birça girî êdî nema tiştek tê ber çavê wî. Wê her tiştî bikê. Baş e mamoste. Xwe nabêje qey wê bigihînê ku umûra. Baş e Doktor Ehmed tu dubare bere xwe dime cem te. Di demekî de ku dihate ragihandin ti tûşbûnek bi vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê nîne. Ji aliyê te bêguman PYD ve Rêxistina Tenduristiya Cîhanî navek hişkere kir ku emrî wî 53 sal e bi sedema korona canê xwe ji dest daye. Dema ku tu rêveberiya bajarekî dikê, deverekê dikê, tu ji derve pê behsê ku yek li cem te bi vayrosa korona ketiye. Ji warê tenduristî ve çi şerhek, şirovek jê re tê kirin ku tu nizanibê kesên li cem te tûşî vayrosa korona bûne? Doktor Ehmed? Doktor Ehmed eger te dengê min dibihîzê pirsa me ew e. Pirsa me di demê ku PYD digot ku ti haleteke tûşbûnê bi vayrosa korona Rojavaya Kurdistanê nîne, Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ragihand û hişkere kir ku yek kes bi vayrosa korona ji bajarê Hesekê canê xwe ji dest daye. Di vir te pirsiyar ew e, ji rûyê tenduristî ve tu rêveberiya deverekê bikî û tu kontrolê bikî, tu ji xelkê ji derve tu pê behsê ku yek ji cem te bi vayrosa korona jiyanê xwe ji dest daye, canê xwe ji dest daye. Çi şiroveke tibbî, tenduristî jê re tê kirin, ew tîma serperiştiyara wê navçeyê çi ji wan re tê gotin û bi çi kar jê dirabin? Mamoste dengê min tê te ne? Belê kerem ka doktor. Ev şexsê ku mirî bi rastî Rojava em dibê Rojava bes gelek Rojava ne yek tenê ye yan gelek tişt nîzam heye, rejîm heye, dîfa wetenî heye, cîn hene asayîş nikarin herinê, cîn hene heyatên tenduristiyê nikarin derbas bûnê, cîn hene tirimbêlên wan nikarin derbas bin. Ev mesela korona di wê wexta ku derket ev zilam teqrîben ehlê wê ez jî nas dikim. Nexweş ketiye di 20 18 mehê nexweş ketiye û di duwê meha Nîsanê de wefat bûye li Qamişlo ji dora Hesekê. Ew ne ekidî û ne korona pê re ye esasen te tevgera tenduristiya cîhanê tiştek ji wan neşandî û tiştek ji keşê neşandî dirên dir bihîstine gihayê wan û yek wefat bûye korona. Ew xwe Tê cîhaz jî tune bûn li cem hevalek ku tîşa bikin û ne cem heval yanî li Qamişlo di cem rejîmê misteşfa niştimanî jî nexweşxanê ti cîhaz tune ku tîşa bikin. Wan wan tehlîla çînin Şamê. Şamê jî tune wê çawa cîhaz kes nebû diçînin çi hala hebe ew çî çê dikin diçînin Misirê Qahîra li wir jî Fehsê çê dikin ji wan re. Heger sebitî nûbar heye elmê rejîmê dikin ji ber ku ti têkiliya wan û îdareyê xwe ji tune elmê rejîmê dikin. Bes Doktor Doktor Ehmed tiştek di vir de heye. Berpirsê PYD ji aliyê tenduristî ve Doktor Ciwan Mistefa ye ez ne şaş bim. Dibêje di dema seh saniyî de cihazek cem me heye em karin fehsê jî bikin û netaica jî derbixin seh saniyî de ya korona. Ne cihaz ew ne cihaz mamoste ew cihaz bi kî cihaz dibêjin ne cihaz taban tu cihazê wilo Fehs ez behsa fehsê dikim. Wexta Doktor Ciwan got Wilo got wisa korona hîn li Sûrî îlan nebûbû. Hîn li mentiqê li Kurdistanê ne dest pê kiribû li Iraqê tune bû. Ew kî tê dibêje ez bawer im li gelek dewleta heye û gelek dewlet kan çêkirin lê ne deqîq e ne gelekî deqîq e serê 70% heta 80 yê û ku pozîtîf bi ji xwe nexweş e ne pozîtîf bi nefî nabe ya dîsa divê karantîn bibe. Fe ev tune. Niha ka Em spasiya Nêçîrvan Barzanî dikin û du cîhaz ji me şandinê doh tehlîl dest pê kirin. Û ênka çêkirin gelek selbî ji exleb wan selbî derketin. Esas çar cîhazê dî ji me re bişînin û şeş cîhaz eywan û niha ka Sûrî gişî çar cîhaz tenê em minandine yek Şamê yek li Helebê û yek Hemûsê Lazqiyê. Lê ême vayê li Rojava bi xêra Herêma Kurdistanê wê bibin şeş cîhaz li cem me. Baş e. Teşkîlat ji niha û pê de wê xweşik ez dibêjim wê kar bimeşe. Baş e doktor. Kak Kadar ez ê bira xwe bidim cem te. Dawîn pirsyar. Pêşveçûn derbarê bazara ereboka de ku kêşeke herî sereke li wê dirêt we dixwaze we veguhazê bo bazarekê bi navê Kerame. Ti pêşveçûn tê de çêbûne yan na? Ti pêşvecûn çênebû. Em derketin ser qenata Ronahî û me bariş daxilî me got em bi hêvîn û recene win daxwaziya me bigihînin mesûlê vê rêxistinê. Me ranecênê cê me. Wê de çol e, wê de ji me re nabe. Ev yek. Ê wan piştî ew şermîn derket tiştaxilî got em ê civînkê dî ji van xortar çêkin ji xwediyê van besta û van mehellata re. Di nefsa tewqîtê di piştî wê birokê hatin çi bestê ku mabû rahiştênê û ana dibêjin em ê wê deblat bikin û ew xwediyê findiqê Ebû Sakoyê bin Erbêçiyê dibe em ê timsalkî ji Serok Apo re deynin di navkutka sûkê de. Ana Ebû Sako hej Serok Apo dike ji vî miletê ha geliktir. Yaw newlo lo newlo newlo yaxî newlo newlo. Çi heqê wan 400 500 aîle heye ku wan bibin wê de û rizqê wan biqetînin. Xwedê wekîl be, pirrê van aîlatan vê demanê ji ber ku nanê xwenî ro bi ro diqedê ji wan re feqîra bar nekin li dijî vî bajarî. Yaxî heqê wan xelkê tune ji bo Xwedê ji vê biryara xwe vegerin yaxî ey hewar. Çi heqê wan vê xelkê hemûkê heye? Kak Kadar, gelek spas ji bo Mamosta Sedîq Şernexî siyasetmedarê Kurd û gelek spas ji bo Doktor Ehmed Ebdo pisporê nexweşiyên mejî û demaran û gelek spas ji bo Karker Kadar Xidir ku bi me re bûn gelek spas.